Dema xweş temaşevanên Çarpel Medya wan bi xêr û xweşî hatin ber ekranên Çarpel Medya. Em ser navê malbata Çarpel Medya kêfxweşiya xwe ji we re diyar dikin, silav û rêzgirtinê xwe pêşkêşê we dikin. Em hêvîdar in vê demê û her tim demê we xweş û geş bin. Vê hefteyê jî li gorî rojeva ku heyî girêdayî bi rewşa Kurdistanê û rewşa cîhanê û Tirkiyê û herêmê em ê bi hev û dûra gengeşe bikin. Qasim silavên xwe pêşkêşê temaşevanê me bike û em bidomînin. Belê belê ez jî spasiya we dikim û rojbaşî û kêfxweşî ji temaşevanê Çarpel Medyayê re dixwazim. Ez hêvîdar im em ê bi hev re saetekî baş derbas bikin, em ê hem sohbetê xwe hem zanyariyê xwe bi wan re parve bikin û em ê wane aciz nekin carek din roj baş temamê temaşevana re. Yani li welatê me li herêma me li Kurdistanê her diçe ber bi havînê diçe û dinya germ dibe lê rojev jî ji germayiya xwe qet nakeve. Her tim tiştê germ bi xweşî û nexweşiyê xwe ve jiyan didome û germayî jî her ku diçe geş dibe. Em zanin ev dema joya ku niha dest pê kirî bi Bexçelî û Erdogan û Abdullah Ocalan û wiha diçe. Ev ji alîkî de hem xebat û çalakiyên li ser çekdanînê û çawa çekdanînê û kî çek datîne û kî danayne dan û sendin û ew ê hemî gengeşe li ser wan dimeşe aliyê fermî û ew ê de lê ji aliyê dinê de bi hawakî cidî ser ew ê tê peyvandin. Ev mesela girtiya û zindanên Tirkiyê ku dora 400 zindanên Tirkiyê de bêtirî 400 hezarî girtî hene li hundir û van girtiyan jî kapasîta hepsxaneyên Tirkiyê jî dibêjin dora dora 200 ye, dora 200 hezarî ye yani di qatê xwe insan nobetê radizin nobeta çawa vardiye karker hene ya her saet her 8 saeta yek radizin ya te xwe. Yani gelek yani kapasite xwe bêtirê du qatê xwe insan li zindanan dijin û ev fersenda ku agirbest û şer û pevçûn rawestandina wê ev jî vê piçekî lez dike ku karibin hinekî zindanan girtiyên di wan de kêm bikin. Lê ev wekî giştî û ew ê xwanê ne di rojevê de yanî kes behsa wan tiştan nake. Di vê hefta pêşiya me de mimkûn e ji bo guherandinên ku sivikkirina hepsiyan yanî ew cezayê wan ku hinkî derkevin malê bikişînin ya jî hinkî ew cezayê kêm li mala xwe bikin danûstandin li ser wî hene. Lê bêguman herhalde ez bawer dikim danûstandinên ku têkiliyên dem Partiyê û bi Bexçelî û aliyê hikûmetê û muxalefetê re ew danûstandin hene mimkûn e taybet ji rewşa Abdullah Ocalan û rewşa Selahattîn û rewşa girtiyên ê siyasiyên derdora PKK û ew ê li ser wan bê rawestandin yan ew danûstandin hene. Lê di warê dinê de çi guftûgo tê kirinê çi nayê kirinê tabî haya civata heyî ne aliyê Tirka ne aliyê Kurda ne aliyê kesê zêde agadariyekî ew ê tune ye. Her yekê dilê aliyê xwe xweş dike. Aliyê Tirka dibêjin terorsuz Tirkiye û em wê serkeftinê dikin û teror meror em koka wê radikin nayêlin. Aliyê Kurda jî dan û sendin hene û hêvî heye û nizanim çi heye. Kes daxwaz demokratîke wê nade. Çi tê xwestinê çi nayê xwestinê. Ew ekî de yani merve Kek Baran tiştê tê xuyan ew ke yani tiştê tê xuyan Yani madem di alî ne alîkî Apo û partiya xwe ne alîkî jî dewlet e. Bi rastî dewlet serkeftî ye yani tiştê xuya ya tiştekî bi dizî tune ye. Yani ewana dewletek pê bê teror û bê PKK dixwestin wa ew her du 90% hatiye pêkhatin. Yani PKK xwe fes kir û biryara bêçekdanînê jî daniye. Dûr de tenê mane tiştê teferuat û ji wan re bi rastî zeman dixwaze. Yani bi hezara Gerîlayên PKK li her çar perçê Kurdistanê hene. Girêdayê wan tu zanî bi deha rêxistinê wan hene ku girêdayê PKK hene. Duruma rewşa wanî malî heye. Wê rojê yekî min televîzyon temaşe kir ev semawî ye çi ye divê 28 milyar dolar perê wan heye û wê bînin teslîmî Apo bikin ji bo pêşketina Tirkiyê wê bikar bînin. Yani tiştê ecêb tên gotin, tiştê aslında malumat tên dayîn. Yani ji malumat ji Kurda re nayên dayîn yan jî Partiyê Kurdistanî re nayên dayîn. Divê heyeta Îmralî eva heftîkiye dîsa dest pê kiriye malumat û zanyariya dide Partiyê Tirkî. Ev hetiya derbas bû Partiya Dahatû Gelecek Partî û Refah yanî den Refah ziyaret kirin. Heftiya bê jî roja sêşemê MHP dûra jî wê AK Partiyê ziyaret bikin yanî zanyariyê xwe bi hev re parve dikin. Bes heya niha mixabin bi Kurdistaniya re ya bi partiyên Kurdistanî re ti civînek çênekirine û di bernama wan de jî wa xuya ye ku civînekî wa tune ye. Lê tiştên ku di nav civatê de tên axaftin tiştên balkêş hene. Yanî cî cîna dibêjin PKK tam di navê de muxalefet heye ji bo berdana çeka tiştek wa heye. Ji aliyê din ve ji bo Apo û dewlet wê muxalefetê tune bike her rê li her yanî serî li her rêyî dixin dibêjin wê ji bo ku bi her awayî wan tehdîd be çi be dikin ji bo ku bi yek dengî vê derê ew bikin. Tiştê baş ew e ku hê jî em bêjin li Rojavayê Kurdistanê tesîrekî wanî wanî tam ber bi çav çênebûye lê mixabin roj bi roj meriv di wir de jî ew dibe ku îhtîmal e tesîrek mezin li wir jî bikin. Tabî me behsa navxwe û Bakurê Kurdistanê kir. Di vê navberê de Partiyên Kurdistanî jî alternatîfê xwe hazir dikin hêdî hêdî. Wek hûn dizanin mesela heftiya dira derbas bû li Îzmîrê Serokê PWK konferansekî hem derheqê pêvajoyê hem derheqê alternatîfên hemberê vê pêvajoya Ocalan û dewletê konferanseka baş ku tedî Îzmîr wek qelbê Kemalîzmê tê diyarkirin li wê derê hem beşdarîkî baş hem jî konferansekî encamdar encamên baş xwe re hanî. Dûra hûn jî ez bawer dikim beşdar bûn hûn ê behs bikin li Diyarbekir jî du roje li wê derê civînek ji aliyê destpêka nû ve çêdike. Ev tev alternatîf in ji bo vê pêvajoyê. Ez bawer dikim wê ber başiyê ve ji wî alî ve jî wê alternatîfek demekî de çêbibe. Yani niha tabî sala beriya sala çûnê de ye jî ev danûstandinên partiyên Kurdistanî ji bo derxistina raya Kurda lê zelalkirina raya Kurda hevahengî û hevdengiyekî raya Kurda karibin derxin holê tabî yek ji civînên berfireh jî çêbûn. Diyarbekir çêbû, li Wanê çêbû û danûstandinên partiya xwe bi xwe hem ser civînên xwe bi xwe çêbûn. Du alî, sê alî, çar alî vê dawiyê dewam kirin. Ez bawer dikim ew xebatên bi hevûdû re danûstandin didomin lê ew zemîna ku yanî minaqeşa ew ye yanî zemîna ku yekîtî û îtîfaqekî nava partiya de hebe wê çiqasî xwedî bandor be ya çawa dikarin te bigerin bêguman pêwîst e jî pêwîst e jî yani pêwîstî ihtiyacekî heye ku partiyên Kurdistanî nava xwe de kar û barên ku karibin hevbeş kiryara bikin ya jî îtîfaqekî bikin rê û rêbazekî lê bigerin yani ew aliyekî lê aliyê din ê tabî civata Kurd derveyê rêxistinê partiyan e jî yani civatekî gelek hem warê rewşenbîra hem warê ji te re bêjim xelqê va warê pêkhateyên civatê va derveyê partiya jî hene. Pêwîstî pê heye ku partiyekî ya jî organîzasyonekî van pêkhateya karibe li cîkî li bîne cem hevûdû di golekî de bide ber hevûdû bibe dengê civata Kurd bibe warê lênêrîn û biryarê xwe ve bibe alternatîfekî da ser daxwaz û pêşxwestinên Kurd bibe aliyekî derkeve holê bi yek dengî yek rêzî. Di vî warê de ji kar û xebat ji berê de hene yanî berî 4-5 sala de heye heya niha didome. Encama wan kar û xebata da dan û sendin du alî û sê alî jî alîkî binî yanî hene lê vekirî ew ekî çêbû ev do îro ev du roj e civîna ew ê ev ser navê destpêka nû gazîkirinekî çêbû li civatê. Gelek rewşenbîr û aliyên Kurda hem partiyên Kurdî hem dezgehên Kurdî û aliyên ew ê gazî wan kiribûn civînekî pêk anîn. Ev ê civîna hanê ew bû. Yanî bêje hemî partiyên Kurdistanî beşdar bûn vê civînê de. Ev civîna hanê mesela ê nûnerên partiya ê PWK gelek Derdora wan yani bi ew ê beşdar bûn, ê PSK beşdar bûn, Hakpar beşdar bû, Pêl Kurd beşdar bû, ji PDK Bakur beşdar bûn, yani aliyê siyasî va. Lê aliyê din ê va jî gelek rewşenbîr û pêkhateyên civakê hem aliyên dînî hem aliyên ciwana hem rêxistinên din ê ew ciwanên serbixwe berpirsyarê wan beşdar bûn. Yani gelek alî beşdarê vê komxebatê bûn ku armanca vê komxebatê ew e yani dibê em ser navê Kurda karibin golekî berfireh rêxistinekî ava bikin û aliyên pel Kurdê jî diyar dikin ku diyar kirin ew yani vê komxebata hanê da çi encam derkeve wê piştgirî bikin pê re kar bikin. Yani dibêjin berpirsyarê wan me ser navê ez bi xwe jî beşdar bûm berpirsyarê destpêka nû ew kir got karê me gazîkirin bû em hatin vê dira karê me li vir teva bû ji bo vê pêkhateyê. Di vê civînê de çi biryar bê danê, çi organîze bê pêşniyar kirin em li gel in, em pê re ne. Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê di civînê de balkêş bû. Mustafa Özçelik yani axaftinekî ew ê xweş û ku ji aliyê miletê ve jî gelek hat pêşwazîkirin û piştgiriya xwe nîşan dan di xeberdanê xwe de paşê. Mustafa Özçelik pêwîstiya wê anî. Yani hem rewşa Kurdistanê bi gelemperî da berçav û aliyê dinê ku pêwîstiya partiyekî bi girseyî berfire ku ji hemî pêkhateyên Kurdistanê li dora xwe bicivîne û pêwîstiyekî wiha anî ziman û got diyar kir ku em demdirêj e li ser viya bîr û rayê me vekirîne em raya giştî ra jî dibêjin û ji bo me gelek ew e. Di wî warî de ew kir ew lênêrînekî ku pêşkêş kir piştî wî her axaftvanekî gelekî ji wan ew kirin. Bi rastî gelek kêfa xwe û piştgiriya wê xeberdana birêz Mustafa Özçelik kirin. Lê encamê wê tabî îro encamekî wê jê derkeve an dernekeve îro xanê ye. Yani em hêvî dikin îro ew ê aliyê destpêka nû va çi jê derkeve encamê wê ew ê wê diyar bikin ji raya giştî ra ji me ra jî wê diyar bikin. Belê, esas îro gerek komîsyon û tişt wer eger çêbin ew ê bi dûra encama wê zelal bibe. Wek esas bi rastî yanî îro rojeva Bakurê Kurdistanê gere hinekî dinê em bêjin bihêztir ji bo ku Ocalan û dewleta Kurd vê pêşeroja Kurda reş nekin û destkeftiyên hatine bi dest xistin ya jî nuqta ku Kurd hatine gîştinê ya jî mafê wan î ku ji netewîbûnê tê bi dest bixin ciyê şîrove ye. Divê meriv piçek ser vî şîrove bike. Yanî îro li Bakurê Kurdistanê li gor min du tiştê zarûrî ku zûtirîn werin çêkirin hene. Yek jê Wek we jî hanî ziman û o pêşniyara Serokê PWK'ê Birêz Mistefa Ozçelik partîkî ko ne îdeolojîk be, ne ne sinifî be, bi tenê maf û û û em bêjin lazmatiyên Bakurên Kurdistanên Kurd ko demek nêz da bi dest bixin, ji bo wî partîkî wek sîwan lazim e. Yanî her kesekî ku xwe tê de dikaribe îfade bike û zêdetirîn xetê wî di sê xetê qalin hebin ê dinê jî nekevin teferuatê ser wê derê werin ba ev. Ev ya ji bo çi lazim e? Bi rastî Bakurê Kurdistanê êdî hatiye wê nuqtê ku zêdetirîn. Her kes wextê mesela hilbijartina tê ew kirin. Yanî PKK jî hûn dizanin vî deh salê paşî giraniya xwe dabû ser van HDP dem û dem û xwe bi wê îkna dikirin ku Kurda temsîl dikin û bi wê temsîlkariya xwe biryar jî didin ser navê Kurda. Ji bo wî bi rastî alternatîfek di wî warî de lazim e ku wextê hilbijartin çêbûn kesên ku Kurdên ku dengê xwe em bêjin bêhemdî ya jî de facto didine Hîzbullah û Dem Partiyê ji wan re alternatîfekî ku dikaribe bi dilekî rehet dengê xwe bidinê partîkî were avakirin. Ev partî jî yanî dikaribe ku hewce nake navê Kurdistan tê de hebe, ji bo ku dikaribe li Tirkiyê û li her derê Bakurê Kurdistanê bikeve hilbijartina di vir de kêman yanî nayê wê manê ku mesela Kurda, mesela hilbijartinê ye yan mesela partiya mesela hilbijartinê ye lê divê miletê Kurd, siyasetmedarê Kurd, miletê Kurd bê partî nehêlin di rojê wa de jî. Ji bo wî ev destpêka nû belkî ji wir ez hêvî dikim tiştekî baş derkeve û Kurdên dervayê xwe da par û demê xwe di wir de îfade bikin ka heya ku Li gorî raya min wê di vî pênc şeş mehî de li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê gelek gorankarî çêbin, ji bo wî divê em hazir bin. Ê di dûa jî pêwistî bi bi hevkarîkî Kurdistanî lazim e. Yanî dervayê vê Partiya Demokratîk eşkereyî ku Kurd karibin li her derî xwe îfade bikin, dervayê wê de jî ji bo xeta Kurd û Kurdistanî xeta netewî were xurtkirin, alternatîfekî netewî were derxistin jî ji van partiyên ku hene Divê yekîtî zehmet bûye. Êdî yekîtî gerçekten zehmet bûye. Her kî radibe rûdinê dibe yekîtî çima partî nabin yek. Wa diyar bû zehmet bû. Lê hevkarîkî Kurdistanî ku li ser xeta Kurdistanî Kurd werin ba hev wek berekî ya jî wek em bêjin yanî tiştekî ku Kurd dikaribin xwe tê de ji aliyê netewî de îfade bikin, li wê derê jî hevkarîkî çêbikin. Îro îro rojeva Kurdistanê ji van her du ewka divê pêk were û her kes çi bikeve serî wek partî be, wek şexis be, wek serbixwe be divê di van her du kara de jî aktîf rolê xwe bilêzin. Niha hem dinyayê de guherantinên gelek mezin çêdibin û zû çêdibin. Rojhilata Navîn de û herêma me jî tê de guherandin gelek girîng dikarin çêbin. Ev dikare yani sînorê dewleta jî biguherîne ya neguherîne ev aliyekî meselê. Lê guherandinên warên îdarekirin û rêvebirin û ewê de guherandinên wek berê çêna gerek çêbe yani guherandinên nû çêbin. Qaydekî gelemperî heye, xwezayî heye. Dibe zarok heya negrî dê şîr nade. Êja ê ku ne dê be jî ji hinka dinê wextê xwestek hebe ya jî têkiliyê û pirsgirêkê meriv û hinka dinê hebe, eger meriv ne xwedî xwestek be, şûn qet tiştekî kes nade meriv. Yani tiştekî destê meriv nakeve. Em Kurd jî di vê guherandinê de eger ne yek bin, li ser hevdu nebin, xwedî xwestekekî hevbeş nebin, em nikarin tiştekî nikaribin tiştekî bixwazin û xwedî lê derkevin, bêguman ti tiştekî nakeve destê me. Firseta ku îro li welatê me û li derdora me ku heye, em wextê li ser hev bin, bi yek deng û yek rêz bin, em ê karibin jê sûd werbigirin. Ê niha li Bakur jî, li Kurdistana Bakur jî ew e, yanî zelal e, xetekî normal heye, xetekî entegrasyonê bi Tirkiyê re, demokratîzekirina Tirkiyê û filan û bêvan, xwestekekî taybet ji bo Kurda di rojevê de naxin rojevê. Lê xetekî din heye Kurdistanê, Kurd divê ser axa xwe, ser welatê xwe, li ser vê bingehê ji hemî tiştê bêpar in. Pêwîstiya wan ji netewebûniya wan tiştê ku derdikeve xwestekên neteweyî û xwezayî li gorî hiqûqa natavî, li gorî însanî, li gorî demî pêwîstî bi wan tiştan heye. Ew tişt jî ancax em Kurd wek milet li ser hev bin, xwedî hêz bin, yekdeng bin, em karibin li wan xwedî derkevin, wan biparêzin, wan zorê bidin hemberê xwe, dijê xwe ku ewan tiştana bên qebûlkirinê. Xwestekê me yê xwezayî demkî hene, eger di wê çerçewê de ku Serokê Partiya Welatparêzê Kurdistanê jî her tim tîne û di ewên. Partiya Welatparêzê Kurdistanê de ji dezgehê wê de dokumentasyonê wê de jî ev zelal e û ê hinkî derê dinê jî zelal e. Mesela dem part ev destpêka nû da jî xwestekê wan destpêkê de di wê çerçeveyê de bû ku danûstandin ew û partiyên din a jî li dijê vî dernakevin. Yani partiyê me Kurdistanî dinê jî dijê wî dernakevin. Mesela di vê civînê de jî beşdar bûn. Lê nêrînên wan jî di wê çerçeveyê de vekirîne piçekî. Em Kurd çerçevekî me em bi dev dibêjin lazim e pratîkê de em karbin pêk bînin û em hêvî dikin vê civînê ber civînê pêş de bin xebatekî gelek lezgînî û ew ê lazim e ev karana ser hevdû ba were. Yana em ê ji demê şûn kevin. Em ê şûn de bikevin ew firsenta ew ê em dikarin ji destê xwe birevînin ew ê tenê hinkî rabin işte demokrasiya Tirkiye û filan û bêvan em ê tiştekî dîsa bi dest nexin li mala xwe rûnikin. Ji bo wê jî pêwîst e. Gelek acîl e. Kek Baran hûn jî niha li Diyarbekirê hûn dibînin yanî bi rastî hêdî hêdî hêviya Kurdistana Kurdên Bakur Wek bêjin va hinek siyasiya berdin apo ji hepsê derxin û her tişt biqede. Yanî hêdî hêdî bûrba diçe. Divê em bala Kurda bikişînin ser wê yekê ku ev sed sal e Kurd ji bo azadiya ji bo azadiya doza Kurd û Kurdistanê dixebitin. Ya jî problema Kurda ma ku ne di hepsê de bin hema bira neçûna çiya şer nekirina ji xwe kes nediket hepsê. Eger ku mesele berdana hepsçiya be û mesele azadkirina Apo be yanî divê û hêdî hêdî bi rastî Dem Partî tiştekî wa dike ku meriv dikare bêje serkeftiye ha roj bi roj hêdî hêdî miletê Kurd Bakurê Kurdistanê piştgiriya vê pêvajoyê dikin ku erê baş e û erê tamam baş e şer rawestandin baş e PKK feskirin baş e Lê lê ev tev ev bedel tenê ji bo azadkirina Apo û ji bo derketina hepsa û û ji bo gerîla werin mala xwe razên be yanî divê em em vê ewkê bişkênin. Em bêjin ku ev ya erê em piştgiriya wî dikin bira kes di hepsa de nemîne dewleta dagirker ji xwe ew kiriye lê mesela Kurd û Kurdistanê 100 sal berê li kur bû hê li wê qonaxê ye divê em em wê derê Em wek Kurdistanî, wek xeta Kurdistanî vê derê piçekî xurt bikin. Birênin dîsa carek din ez dibêjim yanî bi rastî we jî got yanî ev pêvajoya ku berdewam e û xeta alternatîfê hazir dike gelek paş gelek paşva mayîne, gelek hêdî dimeşin. Lê dem Partî û hevalbendê xwe Destpêkê de çiqa Kurdên Bakur şokek derbas kirin, PKK xwe fes dike û Apo mafê kulturalî ji dayî tiştek naxwaze, şokek mezin û xemgîniyek mezin hebû. Hêdî hêdî dem Partî van îkna dike. Ê wezîfa me jî ew e ku em xelkê piçekî dinê hişyar bikin di vê warê de. Tu çi dibêjî kek Baran? Niha min di serî de piçekî ew ê kir, niha aliyê Divê demajoya hanê de du beş hene. Yani beş aliyê neraziyê Türk hene. Xelkê Türk neraziye. Ku CHP jî serî de ew dike dibêje û hinekî evê ku ji MHP qetiyane ew kes dibêjin. Lazim e malbatên şehîdên Tirkiyê bên razîkirin. Malbatên şehîdên Tirkiyê tu ji wan bipirsî ew ê bêjin hemî Kurda qir bikin. Yani tiştekî ne hey naxwazin. Yani bi dîwarî de niha dewleta Tirkiyê, hikûmeta Tirkiyê bi hawakî gelek programkirî ewan însana ê Tirkiyê dixwaze razî bike û dîwarî de razî dike jî ku her tim ew dikin. Ewa me ya pêş û girîng Tirkiyekî bê teror û em ê vê qirnê hanê vê sedsala hanê ve sedsala Tirka û filan û bêvan. Di war de wek te jî got serkeftî ne yanî dixebitin baş dixebitin. Aliyê aliyê dinê Dem Partî û ew ê gelek ew ê ew dikin. Ji ber ku ji raya giştî re, raya Kurda re ya ji raya giştî re tiştekî ku bêjin tune ye. Yanî gelemperî ev avayê lihevhatin heye û şer û ew ê sekiniye. Lê ji bo ku îqnakirina derdorê ji ber ku kes hemî tu agadarî tune dibêjin binî de bazar heye, bazar lihevkirin heye. Gor nedin tiştê resmî tê ew kirinê bazarî heye binî de heq û hiqûq û ew filan bêvan heye. Xelkê Kurd aliyê Kurda wiha îqna dikin û grûbên bi seda ew çêkirine yani grûb grûb çêkirine yeko yeko mala jî bigerin. Avayiya bigerin, mala bigerin, Kurdan îqna bikin. Yani ew Kurdê ku mesela eva dora hinkî dibêjin heftê, hinkî dibêjin sed, hinkî dibêjin 80 her çi be miletê Kurd ji bo dozekî, ji bo daxwazekî, ji bo ew ê daxwaz kêm zêde çûye, xebitiye, bawer kiriye, şehîd bûye, hatiye kuştin, mala wî wêran bûye, seqet bûye, ji hemî jiyanê dûr ketiye. Bêguman gelek kes jî li ser van karana pere kom kirine û bûne xwedî ew ê ji bo wan nexeme. Bes kesê ku mala wî şewitiye, ji gundê xwe bûye, avayiya xwe bûye, hemî tiştê xwe winda kiriye ne. Evana lazim e bên îqnakirin. Îqnakirin jî çawa ye? Binî da bazar heye, binî da ew ê heye. Yani dan û sandin û nava mileta nerazîbûnê û şik û ewekî gelek mezin heye. Di vê warê de pêwîst e Kurd werin cem hev du, pêwîst e Kurd alternatîfekî ji van bûyera re derxin. Yani ne ku dijîtiya filan û bêvan nakin. Yani tu kes daxwaza wan tune li ser dijîtiya filan avayî ya bêvan grûbê kar bike. Lê alternatîfekî di warê siyasî bîr û bawerî hêviyên pêşerojê de lazim alternatîfek Kurda hebe. Yani Kurd xwedî alternatîf bin, Kurd xwedî lênêrînekî bin, Kurdê ku ne ê demokrasiya Tirkî û filan û bêvan ve xwe bixapînin û daxwazê xwe xwedî derdikevin, li hêviyê xwe xwedî derdikevin, lazim e werin cem hevûdû. Bi her rêbazî hem partiyên Kurd werin cem hevûdû, ê ku kar bin werin cem hevûdû îtîfaq xwe wê bikin, lê alternatîfekî partiyekî girseyî ku hemî pêkhateyên civatê jî Dixwazî ev partî şemsiye be, dixwazî kongre be, dixwazî nizanim çi be navê ne ne mühîm e. Em hemî têda cî bigirin, em hemî piştgiriya wê bikin ku daxwazên Kurda bigihîn hebû. Du di wî warî de bêguman em Kurd piçekî ew kin. Yani ji ber ku tecrübeyên heya nuha û îtfaqên ku heya nuha û şer û pevçûr û westandina milet hêviya milet piçekî Bi dev dibêjin lê gav dereng tên avêtin ev jî cihê xemgînî ye. Em hêvîdar in ji ortê rabe hêdî hêdî ji ortê rabe. Ê muhîm Kek Baran ê muhîm ew e bi rastî me goya dewlet serkeftî ye di warê xebatên xwe de bi PKK û Ocalan re. Bi rastî jî yanî tiştên dibin Wa algîkî çê dikin ku miletê Kurd ji Kurdîtiyê dûr dixin û serkeftî ne yanî çawa dibe meriv hişê meriv belawela dibe bi awakî dibêjin va em komîsyon çê dikin em ê mesela înfaz qanûnê înfazê bigorînin yanî wê ê extiyar û nexweş û nizam çi berdin ê ya viya lutfe ji bo Kurd e çi eleqa yê yê bi Kurda re yanî hûn eger ku vê meselê çareser dikin ji xwe Yanî sûc ne yê dewleta Tirk e, sûc ê wan e ku ser navê Kurd û Kurdistaniya biryar didin û fikrê xwe dibêjin. Yanî eger ku piştî hevqas bedel serokê pkk rabe bêje ku em kulturalîzmê jî naxwazin çi sûcê Tirka heye di vir de yanî? Ka yanî çi ewkê wan heye? Ê muhîm ew e divê Kurd hev îkna bikin ku dikarin çi bikin. Yanî divê dixwazim çi bêjim? Dixwazim di vir de em hinek Kurdistaniyên ku siyaseta Kurdistanî din meşandin hinek din aktîv bibin, vê pêvajoyê deşîfre bikin, vê rastiyê ji gelê Kurd re dikaribin bêjin. Yanî divê em li van riya bigerin. Yanî kêmanî dibê li çend bajarê Kurdistanê ev kesên yan ev grûb û partiyên ku dibêjin ev pêvajo di aleyhiyê Kurd û Kurdistaniya de ye, kura wî di aleyhî de ye, gere çi bikin, gere lazim e bi awakî ya bi mitînga ya bi xwepêşandina ya bi konferansên mezin û bi awakî cidî û bi hêzekî baş miletê Kurd hişyar bikin tenê zanyariya bi wan re bêjin. Yanî ne ku li ser siyaseta dem Partî û pkk dijminatî bikin. Rastiyê xwe tenê bêjin besî wan e. Pêvajo ne di eleyê Kurda de ye. Pêvajo firsetekî ji me Kurda re tîne. Yani kar Pêvajoya ku Tirkiye dide meşandin ez behsa wê pêvajoyê dikim tabii. Ha yani xwesteka xwestek û ewa da. Lê ew ê heye niha ev mesela me got ya mesela çekdanîn û ew ê bandora xwe bêguman li perçeyên din ê Kurdistanê jî dike. Yani ev aliyê wê meriv paşçav neke. Mesela ji bo Başûriya tabî Kurdistana Başûrê ew gelek ji sedî hema bêje. dora 15 erda Kurdistanê ji ji gundiya û ji xelqê hatiye valakirinê ya ji kes nikare her nava erd û ewê xwe ev en hindik ji bo xelqê karibin herin debara xwe bikin ji bo wan baş e. Ew çekdarên ku li wê derê ne pêkhateya wana çawa bi cî bibin, çawa ew bikin. Eva hemî bi bi Kurdistana Başûr ve û Iraqê ve girêdayê. Yanî ew dû warî de mijûl in. Ez bawer dikim ev çûna Dawid Oxlu û ew ê jî wek evekî bi vê meselê ve girêdayê. Yan wek wek nûnerekî yan di wî warî de belkî wezîfedarkirî ye. Texmîna min tabî. Rast e. Danûstandin bi hemî aliya re û ew ê re û van karana dikin. Lê aliyê din ê yani li li rojhelat li rojhelat pejak ku aliyên partiyên Kurdî ê rojhelat jî di hefta dinê jî min diyar kir danûstandinên me ku bi wan re çêbûn ew ew dikin. Dibên pejak ku dewleta Îranê ava kiriye û dewleta Îranê nayê ew çek deynin. Yani PKK nikare çekê wan deyne. Di wî warî de ji xwe PJAK'ê jî diyar kir got em çek danaynin. Em şer ber nakin ji xwe lê em çek danaynin lê em xwe diparêzin. Metesiya em got partiya xwe jî fes nakin çek jî danaynin. Erê yani çek danaynin partiya xwe jî fes nakin. Bes partiyên Rojhilat Metirsiya wan heye wextê sibê ew firsend û ya jî ewekî kar û xebatên wan de eger dema çekdarî û ya şer û pevçûn û pirsgirêkekê hebe ewana li dijê Kurda bên xebitandin. Yani dî war de metirsiya wan a mezin heye diyar dikin yani vekirî diyar dikin. Ew aliyekî meselê yani ji ber ku Hêvîdar im ku ew tiştê li li Rojava Vî de de 15 salî de çêbû li wirê dubare nebe. Ew xeterikî wa heye ku carek din eger ku ew der bikeve problemek li wir bijî ev hêzên kî bin êdî hêzên pişt wan wan wek KSD li wê derê wan bîn pêş yani. Metirsî di wî warî de heye û aliyê din ê mesela danûstandinê Îranê bi Amerîka re ev mesela pirsa atomê û tiştê wiha û ev li Rojhilata Navîn de tabî du du ew hene radîkalê îslamî hem şîe hene hem jî sûnî hene. Yani alîkî de wextê li aliyekî sûnî tê danê aliyê şîe xurt dibe. Wextê li aliyê şîe tê danê aliyê sûnî xurt dibe. Yani ji ber ku mîzanekî nava wan de heye û hemberiyekî di warê dewleta de jî di vî warê de heye. Mesela aliyekî Tirkiye xwe berpirsyarê Sûniya didît û dibîne heya niha dewleta hikûmeta Erdogan jî wiha yani xwe berpirsyarê Sûniya dibîne Rojhilata Navîn. Yani kî qebûl dike kî qebûl nake û meselekî dinê û Siûdî aliyê dinê de xwe berpirsyar dibîne. Lê Siûdî tabî bi çekî hêza wê jî heye warê aborî û ew ê de niha li pêş e li pêş e piçekî. Lê aliyê dinê Îran jî berpirsyarê Şîa ye. Yani dema li li ev hêzê tundrewê Sûniya hat xistin, Şîa xurt bûn li Sûriyê, li li Yemenê, li Libnanê, Filistînê. Ew jî ji bo gengeşî niha li wan hat xistinê heya ciyekî. Gelo wê Amerîka û Îsraîl bi rastî mudaxeleyekî Îranê bikin nekin li gorî şîrovê ku ya jî xwaneye ku lêdanekî ew ê nakin li hemberê Îranê. Çunku lêdanekî bê kirinê tabî bêguman ji bo Kurda feydekî pir mezin e ji ber ku Îranê ji çar pênc pêkhateya pêk hatiye. Yani Kurd miletek in ciyê wan heye pêkhateyekî ye. Azerî Alikî ciyê wan heye pêkhate ne. Belûcî niha federasyon û ew li ew ê îlan kirin aliyekî ne. Ereb Ereb mintiqekî dane pêkhatekî ye Faris ciyekî ne. Mudaxelekî Îranê dewleta Îranê wek berê namîne. Dikare perçe bibe. Yani Kek Baran ez dibêjim ez dibêjim mudaxelekirina Îranê wê wisa ecele nebe çimkî Ev mesela Sûrî roj bi roj carek din aloztir dibe we jî belkî sah kir ku berpirsyarê Amerîkî got ku di nav çend hefteya de wê li wir şerê navxweyî derkeve ne çend meha jî. Ew jî îşaretên ew kin ji alîkî ve ambargo rakirin ser ser Sûrî û ji alîkî ve jî dibêjin nav çend hefteya de wê. Şerê navxwe derkeve. Ez dibêjim di vir de û hûn dizanin yanî doz Ahmet Ahmet Şara hate Tirkiye Stenbolê ew ew Erdogan civînekî bihêz çêkirin yanî di civînê de serokê em bêjin serokê MîTê wezîrê derva wezîrê parastinê ê Tirkiyê Evana tev beşdar bûn wek şara em bêjin waliyekî girêdayî Tirkiyê be kingê dixwaze gazî dike wî tîne ber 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 piyê xwe. Di vir de tiştek cidî heye ku ev carek din lêgerînek dest pê kiriye. Eger şerekî navxwe derkeve ez dibêjim hê ku PKK jî yanî pardon KSD jî hê çek dananiye îhtîmalek wa jî ew dike. PKK û Apo û dewleta Tirkiyê hê jî îdia dikin ku wê ew der KSD çek deyne. Ez dibêjim wê Emrîkî nehêlin belkî îhtîmala yanî şerê navxwe derkeve niha hêza herî xurt KSD ye di Sûriyê de. Niha di aliyê wê heye. Ew yek jê hatina Ehmed Şara tabi ji gorê ku hat Tirkiye bi Tirkiye re jî danûsandin kirin normal e. Yani ew ê lê hat ji bo bi Amerîkiya ronike. Ji ber ku ew berpirsyarê ê Amerîka Thomas Barak bû berpirsyarê Trump ji bo pirsgirêka Sûriyê. Ji bo ji bo wê hat bi wî re hevdîtin bike. Yani ji bo wê gazîkirin hevdîtin bike. Bêguman aliyê Tirkiyê ve ev wezîrên karûbarê derve û îstixbarat û parastin û filan bêvan Tirkiye tabî Sûriye ew dike. Yani bin evekê xwe da dibîne lê xwane Amerîka jî vî warî qebûl dike. Amerîka jî vê evkê dide Tirkiye. Lê binê vê de tabî çi bazarî heye tune ew tiştekî din e. Mesela wezîrê dervayê Amerîka di kongrê de ji bo ku ew warê aborî û ew ê ji ser Sûriyê rakin ji senatoran re dibêje ku ji bo vê bê din qebûlkirin wer dibêje. Yanî wek sinyal e. Ne ku hêviya Amerîka hebe li Sûriyê wê şer û pevçûn derkeve û ambargoya zê rakin. Lev dû nake. Yani ne ne bûye maneyê. Lê bûye maneyê ku ji senator re dibe eger em aboriyê ji ser Sûriyê ranekin dikare Sûriyê têk biçe dîsa tekeve nava şer û pevçûna yanî sinyala hem ji bo senatorayî û hem jî ji bo Sûriyeyê jî mêzekê bûya me nekin eger hûn van pêkhate ew ê jî nekin dikare problem ji we re derkeve ne ku Amerîka bawer dike ya jî di rojevê de heye ku şer û pevçûnek derkeve ez wer dizanim yanî nebûye maneye lê Nesa niha van danûsandina da gelek germ dibin. Hem ev danûsandina li Enqerê hem jî aliyê dinê de heyetekî Şamê çû ew ê yani çû ev ê wezîrê alî wezîrê hundir berdevkê wî ji bo ev kampên ê DAIŞ'ê ku hene li Hesekê wana çû wek kontrol bikin ka çawa bikin çawa nekin û diyar kir ku evan danûsandina ew da ev îtifaqa Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera hikûmeta Sûriya Erebî ku ew kirine îtifaq kirine normal Ku hemî îdara li Kurdistanê ê van kampan jî û kar û xebatên resmî teslîmî hikûmeta Şamê bibin. Ji ber wê yekê ev danûstandinên ku li Sûriyê ne xwanê pirsgirêk yani ji ew ê radibe ew li hev kirine ew warê eskerî û ew ê da jî xwanê di rojevê de Wê têkevin nav orduya Sûriyê lê bi çi awayî têkevinê, bi çi awayî li hev bikin, bi çi awayî nav bin, mimkûn e belkî hinkî Kurd bibin wek general, wek ya jî di mistewa bilind de cî bigirin û tiştê wer ew ê li hev dû bikin. Lê ew prosedor xanê didome. Lê prosedora kêm ew konferansa ku li ew ê çêbû li Qamişlê çêbû, xwestekên wan hem li dijî prosedora ku bi Ehmed Şera û Mezlûm Ebdî ve hatibû kirin, yan ne bi tevayî dijî wî lê ew û ew destûra ku li Şamê hatibû qebûlkirin li derveyê wana daxwazên Kurdan ê dinê hatin pêş. Yani daxwazê çi hatin pêş? Daxwazên heta federasyon hat pêş, îdara ku cihê ku Kurd lê ne ew daxwaz hatin pêş, heyetekê hevbeş avakirin hat pêş. Evana encamê wê li Şamê re wê çiqas serkeftî bin ew danû sandin û ew ê. Bi rastî ez ne xwedî agadar. Hûn dizanin di vê heftiya derbas bû da du civînê mezin, du civînê balkêş çêbûn. Yek ENKS bi serê xwe çêkir, yek yek jî PYD û hevalbendê xwe çêkirin. Û heya niha jî ew konferansa wan ê 25 Nîsanê ku wê şandekî hevbeş û ortax çêkin bişînin ew kê çênebûye. Ya di vir de jî xeterîkê heye çiqas her diyar nebe jî problem nav wan de heye. Va hêdî hêdî tiştên nebaş dibin. Ez dibêjim dewleta Tirkiyê di vir de bi kanala PKK gelek divê di van nerdeh 15 roja de tiştên xeterî dilêze û piçekî serkeftî ne. Divê Kurd carek din bala xwe bikişînin ser wê yekrêziyê ku komîsyonekî hevbeş derxin û Kurda tev temsîl bike li Rojavayê Kurdistanê. Hêdî hêdî sankî ji wê noqtê dûr dibin. Divê meriv di vir de jî ew bike, divê taybet jî kek Mesûd, birêz Serok Mesûd Berzanî ku di vî karî de rolekî wî hêjayê û cidî heye, divê ez dibêjim carek din divê mudaxileyê wê wê derê bike ji bo yekrêziya nav Kurda encamekî bistîne. Yani xwe ev ev mesela şara tenê ne mesela ku were bi balyozê Amerîka re biaxive. Em Tirk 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 nasekinin. Tirk ji bo xerakirin û ji bo ku Kurd li wir tiştek bi dest nexin rê li her destî dixin. Zanin hûn dizanin dewleta Tirkiye ji roja hatiye damezrandin heya îro tenê li ser neyartiya Kurda siyaset ava dike. Dibê bira ji Kurda re tiştek tune be ê me firq nake. Yanî dizane ku li wir tiştek ji Kurda re çêbibe wê li vîrê jî jî çêbibe. Ji bo wî ez dibêjim carek din divê meriv bala Kurda tev bikişîne ser Rojavayê Kurdistanê ku ew yekrêziya wan î konferansa wan î berê ji bo encamên baş bide û we behs kiriya yanî ne diyar e wê Tirk wê Kurd çawa bi şara re li hev bikin gelo wê wê berpirsiyar di ordiyê de bide wan çawa bide wan ez dibêjim lazim e ew ew hêza hevbeş ew komîsyona ku Kurda tev temsîl bike li ser li ser gelek tişta seda not li hev kiribûn û di berjewendiyê miletê Kurd ê Sûriyê de bû. Ê Rojavayê Kurdistanê de be. Divê meriv wê derê piçekî bala Kurdê dinyayê, diasporayê û her çar perça bikişîne ser wir ku wî mafî û wê hevkariyê xera nebe. Niha beriya ku ez ji Holanda werim min xwest aliyê ENKS'ê jî aliyê ew ê jî bibînim. Yani agadarî bistînin ev piştê vê konferansa ku li Qamişlê çêbû ka rewşa têkiliyên nava wana çawa diçe çawa naçe. Mixabin her du alî jî çûbûn Kurdistanê danûstandinên wan ê germ ew ê hene. Yani ew danûstandin ez tiştekî hîn nebûm. Yani agadariyekî wa pêwist ez hîn nebûm. Bêguman vê navberê de jî em ê bixebitin ji bo Yani meriv agadarî bistîne ka çi dikin çi nakin. Yani ji raya giştî re tiştekî heya niha nehat gotinê û di konferansê de jî tiştên balkêş hat kirin. Yani mesela Dem Partî û nizanim çi derdora wê bi hawakî komple ya ji bi hawakî ew ê hatin dawetkirin çûn beşdar bûn, KNK beşdar bû, beş Kurdistana Bakur tu partiyekî ê Kurdistanê nehat dawetkirin. Ji ber ku berê li hev kiribûn kesê dawet nekin. Ji Rojhilat jî kes nehat dawetkirin. Yanî ji ew ê ji bo wê yekê yanî ew piçekî nerhetî û ew ê li wê derê jî heye navê de. Lê piştî lêvatinê çi kirin çi nekirin zêde zelal nebû. Em dixwazin yanî di warî de jî meriv xwedî agadar be milet şiyartir be yanî agadar be ka çi dibe çi nabe di çi rewşê de ye. Lê danûstandin xwane ye hem nava yanî ê HSD de be jî û nava ê Şamê de hem ji bo îdarê tevî ew mesela pira yanî kenda ew çi bû Teşrînê. Teşrînê pirda Teşrînê be jî hem Pendavê be jî û li ser mesela Efrînê û ser mesela derê din danûstandin hene. Yani Hesekiyê danûstandin hene. Lê ew danûstandin germ in jî yani ne ew ê. Wela kek Baran we jî bas kir ew we bas kir ya ew mesela DAIŞ'ê ew mesela DAIŞ'ê jî tê wê meselê ku wê li wê derê kesede bê bêhêz bibe ji loma dixwazin Tirkiye û Sûriye û Îraq li hev civiyan ji bo mesela wan girtiyên DAIŞ'ê tu ew kekî tu behsa. KSD û basa hêzên Kurdî nehat kirin ku bi rastî eva 15 sale ew in aslında li wir şer kirin û wan diparêzin û wan ewka wan kampa îdare dikin. Hîç kes behsa wan nekir yanî. Bes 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 tiştekî dinê balkêş diyar dike ew berpirsyarê berdevkê Wezareta Hundir a Sûriyê dibê tamam DAIŞ milîtanê wan gelek tiştê xirab kirin filan kirin bêvan kirin. Lê gunehê malbata tune ye, zarokê wan tune ye, lazim e em van malbata û zaroka û ew ê xwedî li wan derkevin wan ew bikin. Yani bi civatê re bidin ew kirinê, lihevkirinê. Beyanekî wiha da. Yani beyanekî wiha mana wê ew ê di kampê de dora gelek yani dora 25 hezar tiştekî wiha ne. Yani belkî zêdetir in jî. Yani evana bi hawakî berdin. Yani bi hawakî berdin, bi hawakî nav miletê de belav bikin. Yani min jê wer fam kir. Yani ev kampa Holê ne ku kampê tenê dewr bikin na, kampê belav bikin. Tena ê min qesta min ew bû ku ez ez dibêjim Kurda ji dewrê derdixin ya çi dikin ji wan nakin ew zaf ne problem e. Yani wa xuyan dike gava KSD bê bê ew bêwezîfe bibe mana wî Kurd li wê derê piçekî hêdî hêdî em bêjin tiştên ku lazim e bi dest bixin ya jî ew derfetên destê wan da hene ew çekê wan ew şervanê wan ew hêza wan ê yekbûyî hêdî hêdî dixwazin wan kêm bikin ez dixwazim bal bikişînim ser wê de. Ew hêz teslîmê dewleta Sûriyê dibe. Ew hêz teslîmê lê dimîne ser çi? Mesela Amerîka Amerîka yek berpirsyarekî ji bo kar û xebatên ew ê konsolosê xwe çi bû Anqerê berpirsyar kir Thomas Barrack û evî kar û barê da jî mesela Trump bû çend cara ew dike wek wezîfekî mezin dide Tirkiye. Eger di wî warî de ser pêkhateyên Sûriyê, ser pêşeroja Sûriyê, navbena Tirkiye û Amerîka da lihevkirineke heye tune ye ya jî ev lihevkirin bi çi awa ye ew nezelal e yan ji aliyê me ve nezelal e qesta min wê Amerîka eger wê lihevakirinê bi dawî yani pêk bîne wê Amerîka vekşe wê derê ji teslîmê Sûriyê bike yani ev ya Yani ew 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 ya ew ya ez ne bawerim tiştekî ya Amerîka vekişe jî ew wê derê teslîmî şara û Tirkiye nakin bawer nakim yani. İsrail ve jî nehêle çünkü Fransa taybet Fransa hûn dizanin ji bo van her du hêzên Kurdîn esasî ji bo bîne ba hev bi meha dixebitî bi zorî wan bihanî ba û di her bernameyê xwe da jî behs dikin ku wê wê mesela Kurdan nêjbîr kirin li Sûrî. Tamam. Ji bo wî ez dibêjim ewqas rehet nîne Tirk û Amerîka ama rûnên û bêjin em ê ji wir bikişin û wirê her kesî teslîmî şara bikin tiştekî wa zav ne mimkun e ez dibêjim. Bêguman bilind e li ser çi li hev dikin. Yani dibe ku parastina pêkhateyan ji aliyê wan ve bê qebûlkirinê yani ne ku wextê ez dibêjim ez dibêjim lihevkirinekî hey xwanê ye. Ev lihevkirin di çi astê de ye em nizanin. Yani ji bo Kurda ji bo xebatekî xebatekî ji bo lihevkirinê heye. Tabii zehmet e. Ji xwe hûn dizanin kek Baran niha li dinyayê jî alozîkî mezin heye, li herêmê jî heye û li herêmê Kurdistanê jî her serperça jî alozîkî nediyar heye ku va bi xwe em di nav kar dane em nizanin em bi kur va diçin. Yê li Bakurê Kurdistanê em di nav em nav siyaseta Kurdistanî dane em nizanin Tirk û Kurd li ser çi Tirk û Apo li ser çi wê li hev bikin. Ji bo hûn dizanin mesela aloziya dinyayê jî do doye pêr Trump carek din ji Ewropayîya ra 50% ew derxistiye, gumrik derxistiye. Me ê Çînê hanî 30% ê ê Ewropaya biriye dibe ez ê bibim 50%. Yani alozî bi rastî bi her awayê heye. Ka em dua bikin ji dinyaya ra ji bo ku careka dinê tiştekî wan nebe. Diyar e em tên dawiya bernama xwe jî. Em ketin nava gengeşiyê me dema xwe gelek kir. Em zêde newestînin temaşevana jî ez ser navê xwe û ser navê Çarpel Medyayê careka nê spasiya temaşevana dikim. Bi hêviya Kurdistanek azad û bi hêviya yekgirtî û yekrêziya nav Kurdayê her çar perçê Kurdistanê. Bi xêr û xweşî bimînin heya heftekî dinê mala we ava.